Meclisa Ciwanên Partiya Demokratîk a Gelan HDP Kongreya Ciwanên li Diyarbekir lidarxist. Gelek xwendekarên zanîngehan endamên meclîsên partiyên çepkir jî beşdarê kongreyê bûn. Em ê bi vê bihêvî û baweriyê zanîngehên xweser û azad û bi zimanê dayîkê em ê bi vê hêvî û baweriyê aşitiyek birûmet û di heman demê de welatek azad pêk bînin. Bila yên ku dibêjin ciwanên Kurd çok danîn û xilas bûn. Bira li vê eywanê binêrin û bira bibînin ku ciwanên Kurd her tim li ser piyan e, ciwanên Kurd her tim nav tepoşînê dane. Kongreya ku bi dîmenê bi şahî û coşî derbas bûn, Hevserokên HDP û Partiya Herêmên Demokratîk gotar dan. Lidarxistina vê kongre bile peyamekî taybet e, peyamekî bira bêje hetanî iktidaran, bira bibînin ki ciwan hem berê Türk silmozordariyê, hem berê faşizmê, hem berê kuştinê, hem berê revandinê, tücarî çoktan naynîn. Hevserokê HDP Mithat Sançar li li ser rewşa ciwanan herwa zextên ser partiya xwe axivî. Şimdi kapatma davasıyla bizi yolumuzdan döndüreceklerini sanıyorlar. Ew dibêjin qey bi dozên girtinê em ê ji têkoşîna xwe gavan bi paş vebavêjin lê ew şaştiyê dikin. Niha em amadekariya parastina doza girtina HDP dikin. Lê em ê biryar da ku em wê parastinê li nivîsgeha mafan amade nakin. Em ê wê bi gel re amade bikin, bi ciwanan re, bi tevgera jinan re, bi ketkaran re, li meydanan, li gund û bajaran em bi gel re parastina xwe bikin. Wî anî ziman ku hêza ciwanan nîşaneya partiya wan e. Gelo sala 2021 ji bo HDP çawa derbas bû. Parlamenterên herêmê sala çoyî ji bo temaşevanên me wiha nirxandin. Mesela Kürt emezedikin, set sala vakti embejin Türkiye nezdibe, mesela Kürt de peşa ev girtina HDP, her zamanı Kürt, o çıka mesela Kürt cihanı de tişki bidine peşa xo pıskrek dertte, veke kabul naykirin ve gamme de jî çıka ha o tişki bikin jî berxwedan jî zêde dibe. İro em anketa mezedikin Bakurê Kurdistan û Türkiye, gora anketa jî çıka diçe heja Kürt وەکە خەتێکی سۆر دەرخستنە یەک سەر زمانە یەک سەر درێوکا خۆنە ji bo wî jî gere yekîtikî mezin çêbe. Sala 2021 bi her hawayê xerab derbas bû li Tirkiye. û li cîhanê jî rastî xerab derbas bû. Lê Tirkiye zêdetir xerab bû. Çi bû xerabbûna wê? İktidara AKP, MHP roj bi roj bandora xwe zêde li ser Kurdan ser HDP de zêde kir. Bêjin dawa Kobanê vekir dawekî Sûnî bû ne dawekî durista rast e û hefsî û girtî ê zindanan zêde bûn. Çiqa bû ji hiqûqê ji edaletê Tirkiye dûr ket û bi rastî nikare îndî ev îktidar wisa xwanê kir ku Tirkiye îdare bike. 2021 ji bo li ser Tirkiye bi temamî bi gelemperî rewşik خطره هبو براستی هر رو به روشه که آورته ام رادبون باندورا و هر گرینجی لسر جنا او روشه بردوام کر پرانیجی سر جنه کرد یعنی بگم 2021 بنرن دوی ساله ده دنیز پویراس هات قتل کرن ده همان دمیده ایپکر دوزاوی به هاتف به داوی کرن به دها حواله مدیسا رهین هاتن گرتن ما قلت سر جنا روشك سياستك خراب و هاتم مشاندن يعني جي بيمانا اسطنبولي هاتم بكشاندن ام لبير روشه تمامی بنرن براستي پرگال دستلات دار AKP MHP داخواست که 2023 ده جناره جیانک تنگ آوا بکد. Hêjayê gotinê ev Kongreya Dawî a Girseyî a HDP bû. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.